Em rewşa wan ê xedemî dişopînin. Ti gazinê we hene ji aliyê xedemata ve? Ê bi xwedê tu bike nekê hene. Em dixwazin bajarê me xweş bê, pêş bikevê, miletê me pêş bikevê, em dixwazin wê bê. Baş e. Şerê we çawa ne? Bi taybet ku va zivistan tên, em dibînin ku li hin şeran gol çêdibin, golê avê çêdibin. Em dixwazin evê mesela yê belediya. Her kes kê belediyê xwe şi tedê yê şexîlê wa wane kesanekê bi ser şixulê xwe bin, ez dibêjim yê şerê me paqij bin. Ew şi yê belediya. Yê belediya mesela ew însanê ku çine wir ne ji bo şixul çine wir, her sibeh derkevin şerê xwe bigerin wela cihê karêza girtî bê, wela zibal hebê, le bidine hevdû. Her sibehê xwedî ez bê bajarê me nalif tê bajarê me yê paqij bê. Ji me ya ne ji bêjne te ji me ya ji me me. Ji xwe xelk jî dibêjin. Dibêjin gelek xelk li wan wan miqate bin ew jî bar alîkar. Mesela got mala xwe paqij neke tê çilo? Dê tu ji mala xwe pê bikevî? Newlo. Heta tu şari'a xwe paqij kê dora xwe paqij kê ji belediya te pê bikevî. Yê min ez xwez wilo raem ava. Wê wija ez nizanim. Baş e. Ti gaznê te hene ku em bigihînin şaredariyê? Erê wele gaznê min hene û kesanekî ku mesela bila ewlî belediya. Bêjina şarê xwe paqij in ev cihê avê mesela bixitimin paqij kin yewmiyen. Ji bo ez bêjim heta ez tiştekî bêjim belkî min aciz bin. Ez li Swêd mame her sibeh sibehê xwedê belediya te şar digerehan. Digerehan ji bo ew ê şexîl divê ne rûniştî bi serê rûyê qehwê û çayê vexwe. Xelas çûne şixul heta ku dewame xilas dîsa bila qehwe û çayê xwe. Û silav û rêz ji hemû kar û qewet bêjî ji we. Gelek spas.